Silav zarokên xweşik û delal, hûn çawa ne? Hûn bi xêr hatin bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Ji xwe kem hemû zanin ku her yek ji me şaş dibe. Ema ne her yek ji me bi şaştiya xwe jî qebûl dike. Îro jî wê mijara min ser vê yekê bê, rexin û rexnedayîn. Anha me werin cem zaroka wan nas bikin û mijara xwe jî bar ve parve kin. Kam herin cem zaroka. Kam werin cem te. Ew qasî çavê te xweşik in û delal in. Çavê te li yekî hatine wilo xweşik? Ê bavê. Navê te? Larîn. Larîn çi navê Larîn xweş e ne? Larîn çend salî? 11 salî. 11 salî tu çê dibistanê ne? Tu çê dibistanê? Medreseyê dibistanê? Cê hatî? Çi qasî jê hatî? Gelek. Gelek her bijî ji te re. Kam werin cem te. Navê te? Feraşîn. Feraşîn o navê jî pir xweş e. Feraşîn wateya navê te çi ye? Deştekê fireh e û 21 kanî tê de yin. Oha deştekî fireh û 21 kanî tê de yin ne? Tamam pir xweş e wateya wê nagê. Ka ji me re temenê xwe bêjin xwe. 14 salî. 14 salî ne? Tu çi dibistanê? E. Cîhatî gelekî ya hinekî? Gelek. Çi qasî gelekî? Gelek. Gelekî gelekî her bijî ji te re. Karî denî. Werin cem te. Navê te? Enêla. Enêla. Navê we pir xerîb in vê carê. Navê te çi bû? Larîn. Ne? Feraşîn û Enêla. Tamam. Enêla çend salî? 13. 13 salî. Kê ev navê xweş li te kir? Tu nizanî? Dayika te, bavê te, dapîra te. Tu nizanî? Tu wateya jî nizanî? Berê. Çi wateya wê? Ayetel Cemal. Ha yanî xweşikbûn e ne? Anêla jî ew qasî xweşik e li gor navê xwe ye. Anêla tu çê dibistanê? Çend tu jêhatî yan na? Jêhatî. Çi qasî jêhatî? Gelek. Gelek herî bijî ji te re. Kam here cem heval te. Navê te? Zêrîn. Zêrîn. Tu jî pir zêrîn li gor navê xwe wilo xweşikî. Zêrîn çend salî? 12. 12 salî. Tu çê dibistanê ne? E. Jêhatî yan na? Jêhatî. Çi qasî jêhatî? Gelek. Gelekî gelek. Gelek. Çi qasî gelekî? Gelek. Gelekî. Tamam. Hevalê te hene? E. Tu ji we hez dike? E. Çi qasî ji we hez dike? Gelekî ji we hez dike. Gelekî ji we hez dike. Her bijî ji te re. Me got mijara me ser çi ye? Ser rexin û rexnedayîn. Tamam. Me got li vê derê her kes şaş dibe ne dijiyan. Kesekî şaş nebe bi ser nakeve ji xwe. Ji ber vê yekê ema her kes şaştiya xwe jî qebûl nake. Mesela hinek şaş dibin bijî ez şaş nebûme ne. Ji ber vê yekê rexin û rexnedayîn çêbûne. Kan hake em ê werin cem Larîn. Lara ne? Larîn. Larîn tamam. Ina. Larîn nihake me got rexin û rexnedayîn hene ne. Tam mesela hevaleke te şaş bû. Di heqê te de ne. Ya mesela raşt e pênûsa te pênûsta te pê re şikest. Gerek hevala te çi bike zanê? Gerek bêje ez rexnedayînê xwe dikim ne? Heta nebêje tu dikarî jêr bêje çi te jî aciz bê ne? Ema wexta bêje te jî aciz nabe. Ne? Ê heta mesela tu ra jê pênûsayî neke û te bê hemtî te şikest. Dikarê çi bêje hevala xwe li vê derê? Ez jêr bêjim ino Te jêr bêje çi ez rexnedayînê xwe dikim? Ez rexnedayînê xwe. Ê li eno te çi kir? Li eno pênûsa te şikand. Li eno pênûsa te şikand. Wexta em vê derê em nebêjinê di me pênûsa te şikand em rexnedayînê xwe nekin bi hevala me pir ji me aciz bê ne? Tamam. Kam herê cem heval te. Tê niha ke hevala me li vê derê me jê re pirs got. Nesa pirsê ji te re. Te got pênûsa te mesela tu re jê pênûsa hevala xwe û bişkê. Ez ê rexnedariyê xwe jê bixwazim yanî min pênûsayê şikena. Erê ji ber û ne qezin te şikan ne bê hemdî te bû te şikan. Wexta meselen ew rajê pênûsa te bişkên û rexnedayînê xweş te neke. Ez ê gelekî aciz. Tê gelekî aciz bê ne? Wê gavê meselen te bijî çima wilo negotiya ne? Tamam her bijî te re. Werin cem te. Ka nefsa pirsê ji te re jî. Go yanî bê hemdî min şikest ez ê herim rexnedariya xwe jê bixwazim. Ji xwe go min negot wê wê gelekî ji min aciz Ew ê gelekî ji te aciz be. Li gor mesela noxta ew jî ji te nexwaze tê gelekî aciz be. Lê wexta mesela were bijê te hevala min î xweşik ez rexnedayîna xwe dikim ji ber min pênûsa te şikand. Vê derê wê çi bibe? Ez aciz nabim. Te aciz nabe kêfa te jî pir werê ne? Ji ber ku hevala te tiştekî baş kir. Tamam. Kam werin cem te. Niha kê wexta meselen hevaleke me em hemû rûniştî bin ne hevaleke me şaş bû. Tamam. Em dikarin vê hevala xwe çawa bên ser ya rast mesela em nava hevalê me hemûka de em bêjin di nar û di şaşî û çênabe û em rexnedayînê te dikin û rexne te dikin û wilo wilo yan em dikarin hevala xwe bine terefekî em jê re xweşik bêjin hevala delal em rexneyê te dikin ji ber tu di vir de şaş bû tu tê çilo bikî. Ez ê bima alîkî zê jê re bê em rexne rexnedayî Rexnê te dikin. Ji ber got tu şaş bû. Ji ber tu şaş bûne wê gavê hevala me jî pir kêfayê werî. Ji ber me di nava qasa de jê re negot me ew neşikana. Me yê bire terefekî dî me jê re got. Temam. Ê Larîn ka bigire. Tê jî weke hevala xwe kirî dikarî bînî. Tê jî weke hevala xwe bikî yan na? Tê çilo bikî? Ez ê bim terefekî ez ê vê no. Tê çi? Tê vê zirexne te dikim. Ê mesela tê karê bijim şaş. Şaş bûyî rexne te dikim. Rexne te dikim ne tamam. Feraşî nihakê mesela ta hevalek kema dengê xwe gelekî bilind kir û tiştine gotin ne nexweş gotin. Karin çi bikin wê gavê dizanê? Ez ê jêr bêjim yanî tu tu xelet î yanî zê bidim ser riya rast û ez ê bi yanî rexnedariyê xwe yanî zê bikim yanî ev tiştê dike xelet e çênabe. Çênabe ne ez rexne te dikim ji ber te şaşîtî kiriye ne. Tamam. Niha ki wexta meselen dayika ma wa dera paqij dike em çin jê re dilewitêne an bin guhê hev dixin û feqîrê sibhê ve meselen paqij dike. Wexta meselen were tiştekî ji me re bêje ma em ê rabin dengê xwe ser bilind ke em dikarin tiştekî dî bêjin xweşikayî. Na em çêna bi dengê xwe ser hildin. Tamam. Tê bêjî de çi li wê derê? Ez ê rexnedariya xwe jê bixwazim. Tê bêjê no rexnedayînê tu bikin. Û gerek em çi bikin piştî me rexnedayî xwe me ew wê şaşitiyê rast bikin. Dirabê wa de ra dîsa vegerîn weke berê. Na? Tê wilo bike yan na? Berê. Tê wilo bike? Her bijî ji te ra. Tê. Weke min hakê ji Feraşîn re got em ji te jî dibêjin. Ta mesela dayika te ew der paqij kir wilo. Ez ê jî rexnedariya xwe jê bixwazim û ez ê ez ê wan de ra dîsa bidim hev ez ê vegerîm wek berê. Tê vegerînî weke berê ne? Temam. Wê wil qasî kêfayê jî werê ne? Temam. Û tê ka were. Tê wilo bikê an na? Tê rûnê ji xwe re. Naziram aliyêkim û ez ê rexnedariyê xwe jê re bêjim. Erê. Û ca ez ê ram alî wê kim ez ê bi ev tişt şaş bim. Ev tişt şaş bûne. Niha ke me got gelek mesela mirov hene, gelek hevalê me hene, gava ku şaş dibin, dibêjin em ne şaş in. Gelo li gor we ev mirov rast in yan şaş in yan ne baş e wilo bin? Çê nabin lo bin. Tamam, tam cem te ve were. Ev mirov rast e wilo be yan na? Na. Na ne? Çima? Leno çê nabin wilo. Çê nabe wilo be, tamam. Kam werin cem te Feraş. Ê. Çê nabû lo bû yanî dibê her ser riya rast neaşir. Gerek noxta em şaş bûn em bêjin em va şaşikê xwe qebûl bikin ji bo em sererast bikin bi şerojê de em timî rast bin tamam. Tê. Divê yanî ew xelatiya kirin bi seh yanî. Gerek rast bikin. Rast bikin û hen ser yek rast. Tamam. Tê wek hevalê xwe bike ya na? Tê çi bike? Ez ê ez ê jî yanî zê jêr bê yanî wilo nek ev tişta xelet e riya rast bimeş. Erê niha kê me got wexta mesela mirovên ku bi şaşitiyê xwe qebûl nekin em çê nabê ne? Li wan mirova çawa dibînî rast şaş? Şaş. Şaş ne? Tamam. Karî bînî. Hûn ji çîroka hez dikin? Em ji xwe çîrokekê bêjin bi hev re? Tamam. Niha kê çîroka me hûn nizan ser çi bê? Ez ji wer bêjim navê. Ka ji xwe texmîn kin lo. Bê ser çi bi gelo? Hûn nizanin? Tamam, ez ê ji wer bêjim niha. Çîroka me wê li ser welatê Morîstana bî. Tamam. Go hebû tune bû. Rojekê ji roja welatekî Morîstana hebû. Go wa Morîstana gelekî kar dikir. Ji xwe kem zanin ku demsala havînî de Morî Tamam. Em vir digihine çi? Yani we çi fêde ji vê çîrokê kir gelo hûn zanin? Kapsek. Û şêr xelat gerek çûba ji wê dekê ji ber ku ew gundê Moriya bû. Gerek çûba ne ji ber cihekî ne cihînakî gerek nemaba. Çi jî hûn zanin? Wa morîstana çi kir heta şêr dana erdê? Xwe kirin yek. Tamam xwe xistine yek ne destê hev girtin û hêza xwe xistine yek. Yanî çiqasî ewqas şêr bihêz bû ema wexta wa morîstana destê xwe xiste nav destê hev de û bûne yek hêza wana ke karî bûn pişêrna gerek em jî wilo bin. Demek meselen tiştekî şaş bû em û çend a em xwe bixine yek ne. Gerek em herê ku neçine deverkê dibistanê jî wilo nav hevalê xwe de ne. Û çi jî we fêm kir meselen? Şêr çi şaşî dikir? لأنه الشير مزنة إجا موريجي يعني لأنه الشير مزنة خوش سر موريا ديت يعني لأنه مازن بو لأنه مازن بو ديت أو بچوچکن گوت أو نکارن منه خو ديت أما نابه ولو وقتا أو موري هات نده کاری بون پینه تمام هر بیجی جوره بله زارکن خوش پشتی وی چیروکه جی ام شخور لیستکه که بلیزن پشت جی می خاطر خو زارکا بخوازن تمام کن حاکمی ورن vê lîstikê. Li vê derê me di tîma çikin tamam? Ji bo hemû bilîzin. Ka. Li vê derê tîmê feraşîn û larîn kete artık. Û li vir tîmê zêrîn navte çi bû? Enêla. Enêla. Navte pir zehmet enêla. Gomgoyek dosê gerek hûn hejmara vegerên cihê wan e ne? Nas dikin cihê wan e. Mesela va zîro, va yek, dosê tamam. Dê. Yek, her du alîkariya hev bikin. Tamam? Do, sê, de dest pê kin. Zû, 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 zû. Tamam. Her bijî ji were we jî zû xilas kir. Me ez tiştê alîkariyê de em zûtir xilas kirin em ser jî dikevin. Her bijî ka çipqekê ji were bidin? Bê. Her bijî ji were. Li vir kî bi ser ket? Ew bi ser ketin. Ne? Cara were gerek hûn jî bi ser kevin ne? Tamam. Niha kê li vir wexta me alîkariya hev kir, em ser ketin ne? Ewa jî alîkariya hev kir ema hûn piçikî zûtir bin. Tamam. Li vir derê em digihine çi? Alîkarî jî jiyana me de pir girîng e ne? Gerek em alîkariya hev bikin, alîkariya hevalekî xwe bikin ne? Niha kî got hevalê we wexta alîkariyê hûn ji wa re dikin, wê gavê wexta hûn jî carkê werin ji wa alîkariyê bixwazin wê alîkariya we bikin ne. Ema wexta wa alîkarî ji wa xwestibê we qebûl nekiribê wexta hûn jî herin alîkariya we nakin ne. Vê em digihine çi? Alîkarî gerek em alîkariya hev bikin ne. Tamam her bijî were. Niha kê jî em gihane dawiya xeleka xwe. Min ha çi bikin hûn zanin? Hûn nizanin. Çima hûn nizanin? Her bijî ji te re tamam. Me xatir zaroka bixwazin na? Dê em xatirê xwe ji we bixwazin. Me wextekî xweş bi hev re derbas kir. Kêfa we hat? Çiqasî kêfa we hat? Her bijî ji we re tamam. Belê zarokin xweşik û delal îro jî gihane dawiya xeleka xwe. Henî xelekeke nû min di xêr û xweşiyê de. Kar vê dirmezin bêjin bay zaroka re.